Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Guhdar bike hetanî dawî, hetanî talî, heta axir. Tembel nebe. Rastbûnî tewhîdî te bi rastbûnî îxlasî te ye. Rastbûnî îxlasî te bi rastbûnî tewhîdî te ye. Allah subhanehu ve teala dibêje ve ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lehu'd-dîne hunefa. Baş e. Allah subhanehu ve teala me emrandî û xelkî berî me emrandine û pêxember hatinî emrandine îbadetê Allah subhanehu ve teala bikin bi îxlas. Îxlas bes ji bona Allah subhanehu ve teala be ne nîşanî xelkê bikî ne ji bo xelk bibîne maşallah tu multizmî Allahümme barik tu muntaqibî Allahümme barik rê te gelek xweş û şîrîn e maşallah tu gelek nivîş dikî tu nîşanî xelkê dikî ye yan ji bo xelk tu wilo bêje eva riye e. Mumkin tu muwahhid bî bes mumkin tu cem te riye e be riyayê biçûk û şirkî biçûk e. Fedîse çênebû. Mumkin tu ne riya bî yanî ne nîşanî xelkê bikî ne pişiya xelkê bikî emalî xwe bes mumkin tu ne muwahhid bî. Mumkin tu îstîxasî mirina dikî eva ne tewhîd e. Ev ev eva tewhîd tewhîd reye ji bo ji te were qebûlkirin. Û şirk dîwar e ji bo emalî te neye qebûlkirin. Yanî dîwarek vedire heye navê xwe şirk e emalî te neye qebûlkirin heger tu kesek muşrik bî. Fe Allah subhanahu ve teala dibêje wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lehu'd-din. Ev îbadetê Allah subhanahu ve teala dest pêkirina we yani pişiya ket ey îbadetê Allah wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lehu'd-din. İxlas îxlasî te serkeftinî te ye. Tewhîdî te serkeftinî te ye. Gava tu kesekî muwahhid bî, îbadetê Allah subhanahu ve teala tene bikî bi uluhiyetî wî, bi bi rububiyetî wî, bi uluhiyetî wî esma û sifatî Allah subhanahu ve teala. Rububiyet ey kirinî Allah subhanahu ve teala. Uluhiyet kirinî ji te hatî xwestin tu îbadetê Allah bikî. Ey şirk bi Allah re nekî. Ne bi rububiyet re ne bi uluhiyet re. Esma û sifat tu tu neherfînî. Esma û sifatî Allah subhanahu ve teala bêjî wekî Allah subhanahu ve teala serxe gotî. Bê tehrîf, bê tewîl, bê telhîd ey ilhad neke. Navî Allah subhanahu ve teala. Çawa hat tu bêjî ye. Serê xwe nekeve dere. Teyib. Allah subhanahu ve teala dibêje ve ati'u Allah ve rasulahu. Ey pê taatî Allah rin, pê taatî pêxember. Taban pê taatî pêxember gelek ayet bi rastî hene. Allah subhanahu ve teala gotime ye em pê rey pêxember aleyhissalatu vesselam herin. Eva navê xwe as-sawab e. As-sawab. Sawab ey pê rey pêxember aleyhissalatu vesselam. Ana çiqas xelk hene, çiqas xelk hene tu dibînî ser rey pêxember in bes şirk dikin. Ê vedere yek işkandî ye. Çi ye? Tewhîd e. Baş e tu rast deriye bes te reqemî yeke ey numerî yeke qaîdî yeke te işkandiye. Tewhîdî Allah subhanahu ve teala. We'budullah ve la tuşriku bihi şey'a. Tu bane mirina dikî îstîxase ji wan dixwazî ava şirk e. Lazim insan pirsê xwe bike. Şirk e şirk e. Ve la tuşriku bihi şey'a. Ne tiştek. Heta nî hene xelk dezi yan ben yan rîban anladım çi dibêjinî. Dikin destê xwe kesk e, rengê xwe kesk e. Û bawer dikin ewa parastinê wan dike. Ewa şirk e. Şirk e. Çi ev? Benê piq bişewitîne buf nema. Çawa parastinê te bike? Yan hene çavên çîn. Eger îteqedî te bawer kir ew çavî şîn. Ey ser dîwara dieliqînî. Yan ser deriya yan ser qapiya dieliqînî. Heger tu bawer dikî ewa parastin te dike ewa şirk e. Ew çavî şîn wî ne û bişkîne. Ka parastin te bike nake. Ê çawa tu fikir dikî ewa ew kesî mir ew kesî mirin alîkarî te bikine. Nikarin alîkarî xwe bikin. Çawa alîkarî te bikine? Allah subhanahu ve teala dibêje فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وديسا dibêje ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ند يعني الله سبحانه وتعالى جاء جاء الله ند ندا نكن أي وكا نكن. Hûn dizanin kesek wekî Allah tune. Wa min nasi men yettexizu min dunillahi endada. Û hana xelk ji xelkê nidda dibin. Wekî Allah ji wan hez dikin. Yuhibbunehum ke hubbillah. Wekî Allah ji wan kesa hez dikin. Yanî tu hem ber çavê xwe dibînî, pişiyê çavê te. Îbadetî meroveke dikin. Îbadetî meroveke dikin. Yanî nê miletê Kurd e. Em dibînin hene xelk ên ew suretê Ocalan dînin û sucûd ji wî re dikin. Sucûd. Henê xwe ji wî serokî re dadixînin. Serokê wan e taban. Xwe ji wî re dadixînin. Hew dikaribuya serkeftinê xwe bikira, serkeftinê xwe bikira. Bi saqa ti zelîlî û şermezarî li vê dinyaya bûyî paçe li bin pêlava tu çû tu sicûd ji însanekê re kir. Bi Xwedê tu gelek bin ketî. Serî te li bin erde ye, esfelü sefilîn tu ketî. Heta hîn te sicûd ji kesekê re kir. Heta te taxûtek ji xwe re nî kire nid, te kire muşerrî. Allah subhanehu ve teala dibêje Fela tec'alu llahi endaden ve entum te'lemûn. Nida nekin ji Allah re. Yani hene xelk ji ji xelkê hez dikin wekî Allah pirtir. Hene xelk îbadetê xelkê dikin. Fi'len. Tu bînî pişî çavê xwe. E çi ferqê te heye ferqê î îbadetê Mesîh dike? Na ya na işte baştir e. Ya na dibêje tiştek uluhiyet cewî heye. Tu îbadetê Ocalan dikî ya. Te uluhiyet daya wî ye. Te rububiyet daya wî ye. Ya va şirk û kufr billah ve rububiyetî ve esmaî ve sifetî ve uluhiyetî. Kufreke bawahî mezin e. Erê wala. Fa yani çênabe tu serxe bêjî tu Müslüman î û tu tağuta te ji xwe re kirê rêbeseke. Ev çi İslam e? Çênabe tu bêjî wela ez Müslüman im ê nivêj dikim. Ke got İslam bes nivêj e. Kanî tewhîdî te? Ha? Kanî îxlas te ji bo Allah subhanahu ve teala? Kanî teslîmî te ji Allah subhanahu ve teala? Kanî iqrarî te xaliqê te ya mudebbir e melik e? Tu sicûd ji Ocalan re dikiye yan filan û illanî re dikiye te. Eva tu serî tağûta tu mezin dikiye. Û İslamê te çênabe heta tu kufr bi tağûta bikî. Û tu teslîm bikî Allah subhanahu ve teala xaliqa mudebbir e piştî we tu muwehhidî tu muslimanî. Piştî tu teslîm bikî her tiştî Allah subhanahu ve teala ji te re gotî we deme tu muslimanî. Bes tu uluhiyet didî Ocalan û tu dibêjî walla ez Müslüman im silava ser xwe bike. Fe hezkirinî rastî, tewhîdî rastî û îslamî rastî wekî Allah subhanahu ve teala gotî wellezîne amenu eşeddu hubben lillah. Ev e. Mezintirî hezkirin, hezkirin. Ew kesî ji Allah hez dikin, ew kesî bawermend ji Allah ziyadtir hez dikin. Pirtir. Tu çawa ji kesekê hez dikî wekî Allah subhanahu ve teala? He? Tu çawa ji kesekê rizq dixwazî ava ji kirinî rububiyetî Allah ya. Tu çawa serf dikî îbadetî xwe ava uluhiyetî e Allah subhanahu ve teala. Ji te hatî xwestine tu îbadet bikî. Uluhiyet ey îbadetî te ji Allah re. Wekî nivêj, Qul inne salatî we nusukî we mehyaya we mematî lillah rabbil alemîn la şerîke leh we bîzalike umirt we ene ewwelul muslimîn. Êva ye. Nivêjî te ji Allah re. Qurbaniya te ji Allah re. Xweşbûnî te ji Allah re. Mirinî te Allah re. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Em ê Allah nam ke vegerin Allah. Ê çawa tu derî dem mirineke û tu talab medet ji wî dixwazî. Eva ye noqta. Ev ev e noqta vedere ye. Çawa tu derî cem mirineke û medet ji wî dixwazî. Ew nikare. Nikare, nikare. La yastati'une nasrakum ve la enfusahum yansurun. Nikarin serkeftinî xwe bikin û ne weşî serkeftin dikin. Ve in ted'uhum la yesma'u. Guhdarî we şî nakin. Tu çi dikê we derê? Ew yani tewhîd û ixlas wallah elazîm esas e. Esasî olî îslam e. Kok e. Kokê olî îslam e. Tewhîd û îxlas. Û sewab ey sunnetê Pêxember aleyhî selatû wesselam. Ew se beşa parça lazim ji hev veneqetin. Bi hev re atî girêdayî ne. Tewhîd û îxlas û sewab ji hev venaqetin. Nawe tu muwehhid bî û ne muxlis bî. Yan muxlis bî û ne muwehhid bî. Yan muxlis û muwehhid bî û ne ser rêyê pêxember bî. Em çi bikin em vê derê? Felazim kirinî te û emalê te ji Allah Azze ve Celle re be. Û xilasê te ji Allah Subhanahu ve Teala re be. Û sewabê te li ser sunnetê pêxember be. Ne mubtedi bî. Ne bid'eta bînî. Na. Xelas. Pêxember aleyhissalatu vesselam hana got Semen ve ta'an ya Resulullah. Allah Celle fi'ula hana daxist sam'an ve ta'an. Xelas. Semi'na ve ata'na. Ne semi'na ve asayna ve ibteda'na. Na. Me bîs em pê ketin. Ne derketin em pê ketin. Xêr xweşî bimînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.